سیا زلامەکی کورتە چیرۆک نویسکار زارە ساڵح شەف سایی بوو تاڤە هەیر بوو گاڤا گۆژجڤاتی دەرکەت بەرێ خۆدا مال هەر تاخمێوی لێبوو سبەی و ئێڤارە نیشانên tavukê cihê xwe di nav de veda bû Malavî hinekî ji derveyî bajêr bû li pêşiya wê çoleke vala hebû gava birê de dimeşî balavê çû ser siyeke dirêj ku her pêre bû bawer nedikir ku sihaw ye lê dema ku bi rojbajî ev her li ber çavên wî bû seheke mezin pêre bû û dev ji wî bernedida ji xwe gava ku di skakê bajêr deba destê wî her hildayî bû ji silawa didît ku sihawî mestir dibe û êdî ew jî bi xwe dihesiya ku laşê wî giran dibe lingên wî zîq-zîq û kazkazê dikin di bin barê gewdê wî de ev yek tenê li derve bû êvarî daviya şevê li oda razanê berî taxmê xwecêkê li ber eynikê ma li xwe meyze dikir û di hişê xwe de digot gelo bi rastî ew nihîtê zilama ez im taxmê xwe guhert dît laş û serî gelekî biçûk in ji xwe nexwasim ku kete nava cihan de bû lepek ji navî pê nedihesiya ku mirovek derbasî navciha bûye gelo ma ez im carekê bi şev dîse berê wî bi aliyê mal de bû bê serî gav davêtin berê wî bi azmana de bû ji xwe digoqey erd nîne carekê xwe dît ku vaye li bin guhê erdê ket piştî gotarpilê û piyê wî kete cokekê de ling şikest êdî nema derketin jî hebû bi heyva di mal de ma xelkê ew ji bîr kir sihawî ma biçûktir ji laş ne weke her car taxim jî nema li xwe kir û xwe di eynikê re didît û bi şermokî dikenî lê êdî razî bû barek ji ser pişta wî rabû